بێگومان ئەو بویەرên هێشتن گۆ ئەس دمێژیە خۆ هێدی هەرم وەرم ڕیا هەلبەستێ بوو مخابن ینی مخابن ji ber yani divê gotinê ji kîjan kesê helbestvan re bêje kesê helbestvan ne ji kêfxweşiyekê dibe helbestvan ji hestekî ji ramanin ji bûyerna ji bandora tiştekî got riya helbestê dişopîn û wê rêwiyetiyê berdewam dike dilyar jî ji bo wê helbest hez kir ji helbestê hez kir yanî wektî bêjî kesekî mecbûr ji tiştekî hez kir 2019 de di şevekê de min dest bi nivîsa helbestê kir ew jî yanî ne gelek bû çend got tim bûn min li hev anî û wê rengî min parve kir min nêrîna derdorê xwist tişkî cara pêşî hinek erênî hatin ji min re wek hafizekî ji min hatin û ez dest bi helbestê bikim lê di 2019 de dawiya 2019 ez zanîngeha Rojava ji xwe bawernameya min jî a zimanê erebî bû bekalorya min got zanîngeha Rojava bûye ez ê zanîngeha Rojava min beşê wêjeya Kurdî xwend di Wirdim helbestvan nas kirin mamosteyê me hebûn helbestên helbestvana jiyana helbestvan çawa helbesta xwe pêş dibin dema helbestên wan hatin xwendin nas dikir û tiştekî ji te re wek kulîlkekê şîn dike di axê de ew hest dihat min û helbesta min jî mumkin e tiştê got di jiyana min di winda bûye ez karim bi helbesta xwe wî şîn bikim ez helbestê ditêxim şûna kesekî de ji ber wê min riya helbestê şopand bi rastî Bandorên evînî diyar hebûn yan bêguman bandor evînî bûyer wek me gotin bûyerê nûkhatiyê wekî tu bêjin sunil muraheqa ew bûyerana hiştin got riyal dilyar ew bûyerana hiştin got dilyar di riya helbestê de bimeşe yanî wek min got destpêkê de jî kesê helbestvan ji xwe ve nabe helbestvan divê got helbest yani ala tu helbestekê jî tu mesela tu bêj dilyar îro helbestekê ji min binivîsîn bêguman ez wê hestiyarî wê ramanê wê hestî di xwe de nebînim ez wê helbestê nikarim binivîsînim ji ber wê jî çi kesî helbestvan divê got bi bûyerekê hest bike yanî ana kesayetên ê got wek em bêjin rêz û silav stûna wêjeya Kurdî Melayê Cezîrî û Ehmedê Xanî bêguman di bûyeran re derbas dibûn di serpêhatiyan re derbas dibûn heta got helbestê wan heta îro jiyan dik